Xêrhatineke germ li we dikin. Gelek gelekî bi xêr bên ser çava. Spas bo bernameyê we û bo hatina televîzyonê û diyarkirina hindek ji mianatên me em gelek gelek spasiya we dikin. Beramber her tiştekî me ji hemî tiştî meztir e ev halet e. Pêngaveka pîroz e gelek. Xelkekî hey mexdûr û mezlûm bi rastî cihê cihê rêz û îhtiramê ye. Spasiya te û stafê digel te de dikim kak Haşim. Ez xelkê gundê Kêste me. Navê min Qadir, Qadir Mistefa Qadir, xelkê gundê Kêste me, ji dayî bûye 63 me, gundê Kêste. Melûm e ekîd jiyana me li gunda ekîd bêçareyî û nedarî û hejarî û hemî halet me dîtîne. Em ê çûyne medreseyê jî heta 76ê gundên me xirab kirîn, em çûyne navendî. Ew bî wextî gundên me xirab kirîn, em derbider kirîn, wî wextî komelgeh û çi tiştek jî nebî. Gotî her ji zax û hînt azad in heta her cekî hînt çinê kerem kin herinê. Em jî wî wextî gundê me 400 500 mal tê hebîn. Ji zax û git heta hatin çûne Sikirînê û Aşewa û Duhokê û Maltayê û Sêmêlê belav bîn. Malûm e jiyana me li gundî jî bîdayetê jiyana me ekîd ser derametî bî û heywanî çi tiştekî dî nebîye. Her çend em nêzîkî sinorê roj bakur û başûr jî sinorê dijmina bi xwe danay. Me çi sinor nîne bes dijminayê bi xwe danay. Hatûçûya sinorî jî hebî pişkekî jiyana me ew bî. Pitiriya jiyana me ser xêratê çiyayî bîye. Heywanî, malatî û xêratê çiyayî, aqarî muhîm jiyaneka baş me derbas kir. Em ji gelek cihî baştir bîne. Melûm e ew bî piştî em der bi der kirîn, em ketîne di qonaxeka nû de. Em hatîn çûn malên me em çûne Sikirînê. Lêre satiman me vêre şaxkê mala mamekî em lêrê bî. Em çûyne medres do navinciya birayetî hingî eval bin dib findeq sîlav birayetî bî. Em çûyne wêrê seyda heta nîva salê me dewam kir vêca wî wextî behsî şev û roj medresê da bî ne têla îstirahetê bikey ne têla dersê bixwînî ne têla tiştekî fehm bikey. Wel me hat Bije nîva salê ji me îmtîhan kirin. Em nede talebe. Êkî şiwa Saadila bî, Saadila Xilbî jî Saadila Avdel Saado hevalên bî. Birayê wî behsî îdam kiribî. Teyîb. Ew bî em revîn çûn berev çol û çolistana. Wî wextî jî çu barega û çu merkez û çu cihey nebîye em biçîn wekî dibêjin eve rêzeke dê li pişt vê rêzê temîn bî. Çûne ba derbas bûn Bakur, malê di xelkê me û biradera vî xelkî gelek xizmeta me kir û. Hindî bê jî em şebab bîn, gênc bîn, navendî bîn, nav malê to da, gel biçûkê to, xwarin û rabe û rûne û cilikê xizmeta me gelek kir. Çend em tatî dayêne cewla sefra. Wextê em zivirîne ve cihê emana me malê to bûye. Çend heyveka dest pê kir, ew bî dîsa Agirê malwêraniyê dest pê kir ev e. Mefrezê Rojava hatin têketin Nîştimanî Kurdistanî wextî em talebe ji biçûk bûn. Mefreze hatin û biradera dest karê xwe kir ev e. Birayim ezwel vêrê îbade kin, şikefta bavê ney me pişt nabeyna me nizorî ber sinor nûke cisrê lwêrê. Ev bî 26 êk şo şehîd Elî nîştey sax e vêga vale ew gelo bî. 24 pênc evîn hemî têrê de kuştin îbade qetil am kirin. Taybetmendiya gundê me êkê tay Enwer May kitabeka hey. Me di gundê me wî wextî xwendin û zanîn nebî, hebî nebî di rêka medresê dînî de hebîya seyda. Enwer May kitabeka hey dibêje min a xwendî dibêje sala 1514 medresa dînî li Kêste hebîye. 1514. Wî wextî wekû zankoyê bî derçûna xwe qutabiya xwendingeha dînî bîne. Ji royê eşaîrî jî ve melûm em dikevîn ser Xabîrî. Rojavayê Xabîrî navbeyna me û Gulîya Xabîrî te xwarê. Bakur jî em dikevîn eşîra Qeşûrê Ertoşî ne. Şerqê me jî Hirorê ye, Çelkê ye. Devera me jî bi rastî hindî bîra me têt û hindî yê berî me jî hatî mesela kurdayetiyê û mesela emanetê û bê meşakil dûrî meşakila gelek xelkekî zorî hadi bûye xelkê me. Gelekî mirovdoz bûye, gelek dûrî meşakil bûye, gelekî dûrî te'dakirin bûye. Tiştê ji hemiya muhîmtir em û mesîhiyê di navê de. Em û Mesîhî di navê de evroke jî tu bi çiya gund vêga tu bi çiya kêste tu nizanî zehmet e heke kom bi tu nizanî kîşke Mesîhî kîşke Misilman. Hîç arêşa meşakilekî di beyna me de rûy neda ew aqarê me hemî navê de. Çiya, dêm, avî hemî hemî navê de. Wekû aîleyekî ku çi ciyawazî beyna we de nebit. Dêra we li wêrê bî, mizgefta me li vêrê bî. Me gelek jiyaneke baş pê ve derbas kir. Qenaet ke gelek cara yê di berî me behs kir gotê heta wextê xwe harîkarî hebît gotê zibare. Dê avdanî bin yan dêmî bin, pêk ve çûn harîkariya ê ku dikir. Heta wê derecê peywendiyê to gelekî pêz bîn. Her gundekî taybetmendiyê xwe teyên, bes ez şêm bêjim heta Hirorê êkem gund e vê tesamuhê xelkekê jê fêr bî ha. Hesab bike em cîranê to bîn me gelek tesîl mekir. Dewrûberê to jî gelek gelek mirov dost, camêr, mêvanhewîn, harîkarîker bizan destê êkî Aşê arêşa geheştê, kêmasiya geheştê hemî de çin harîkariyek. Şehîd me yê tên deh 12 şehîd me yê tên 12 ne 13 ne çend in. Lê min ê tên bes min eynan derê. Ekîd wextê dest pê kirî şoreşê du sê mefreze lê me çêkir mefreze çêkir bî ya bîdayetê digel Haşim Mêrozî hebî wextê xwe digot Haşim berpirsekî eskerî bî. Mefrezeyê mirovê me digel bîn Hecî Bedel berpirsê wan berî şeş heyva emrê Xwedê kirî. Ew bî, Mecîd bî, Mihemed bî, Remezan gelek neşî me vêne din dibêjim. Gel wî Haşimî dewrekî gelek gelekî baş hebî. Layê dî ve hebîn Emîn kadirekî hizbî bî. Bavê vî Mîsayê me hên weke Mîsayê mayî. Ya dî tirê jî bi nisbet wî wextî û xizmetkirina şoreşê wekî min gotiye te Min qer çend sala min qerê ez hedî wan nîm li gundî li kêste bîye. Ew hatin û çûna wî xelkî û şev û roj û mêhvan û harîkarî û piştevanî û xizmetkirin bû poste bî her çî bî. Piştevaniyeke gelek gelek mezin li wî xelkî tate kirinê gelek û gelek. Bo hindê jî vêca wextê em gelek car çûn me miracaat piştîngehakî gotin xelkê kêste ne kêste ne îhtirameke mezin me dikir. Serahet bêjim me te bo xetira wî harîkariya wan ya wî wextî. Heta Elî Xelîl hebî mizûrê emrê Xwedê kirî. Elî Xelîl kêste jinî nabî. Elî Xelîl nîme jinî nabî bîra min nayêt. Mela Emîn me hebî rehmet bit. Mela Emînî jinka wî lê mar kirbî kêste dawet kirbî. Kurekî wî jî hate kuştin Metî nokê ziyaretî wî nîmet gotê Mihemed kurê Îsê nam xbera me ya kêste. Berî sinora dane 21ê têkçûna dewleta Împaratoriya Osmanî. Em ê çûn gelek heta pişta Ferad dewlê Feraşînê pişta deriyê Zêrê jî em ê çûn warên me yê li wê lê. Gotî eva warê di kêste ne. Eva warê di kêsteyan e, eva cihê kêsteyan e, kêsteyê hatine vê le. Koçerat bî wextê xwe em jî. Belê vêca rêka wê peywendiyê nûke jî, anûke jî ew peywendî me yê dima anûke jî. Her cihê ji waran biçîne û gundek ji wan biçînê ji ber wa peywendiyê di bav bapîrên me yê di berê sîngekî gele fireh Teamulê gel me kin gelek gelek. Mîca zê heta xabîrî ew devera me barega hemî ketine wêrê. Hemî barega ketine wêrê li Nikme bî, li Qumriyê bî, li Edinê bî. Barega to serekî ketine va her sê ciya. Û xelkê me jî 80 85 sedê piştevaniyaka mezin kir ser wî esasê kurdayetî û qewmiyet û rizgarkirina welatî ser vî esasî xelkî ev qurbaniye da, ev nehamete qebîl kirin, ev jar û gele mal hebûye belkî nanê zarokê xwe da pêşmerga. Wî wextî jî nedarî bî, feqîrî bî, xelkî seyda çûne bî wextî jiyan geleka bi zehmet bî, peydakirina nanekê geleka bi zehmet bî wî zirofî. Bes dîsa jî elhamdulillah bi serfirazî derbas bî. Nûke jî em gelek gelek rastî bi yê berî xwe serfirazîn. Çunku keltorekî me hêlay wê bi me biye barek yanî şê bêjî me tevekî felsefekê me li paş me ma em gelek îstifade jê dikîn. Ew bi xwe wextê malê biçûkatiya gunda tu bi xwe zanî çawa ye. Çûme medresê jî û wextê ez hatime birayên min mayî dûsê kekî tavê mayîn. Bi qenaet ke cîranên me ev Selman ew cîranên me bîne. Hema het biçûkatiya sêjda hinde bî ma heft şeş heft salî ye. Seyda ez hema 24 saeta wextê ez çûm dewame şolekî min xizmeta kebat hatim bî wekî dî xizmeta dayî bavê xwe dabî me. Bav çû bi aqarî diya çûm dayikê li mal çolê malê kiriba dîsa min harîkariya wê dikir. Heta ez fehma jî bî meta çûm bi sefa pêncî şeşê îptîdayê jî eynî her wekî kiçek çend xizmeta dayika xwe diket. Min gelek gelek xizmeta wan kir. Teamula me geleka baş bû. Em hema seyv esasî vê harîkarî kirin malê de. Ha li biçûkatî em hoyt fêrî bîn. Ha noke jî, noke jî gelek car biçûkê xwe bê wextê xwarinê dan çim harî karî tişta tîn bê babo neyne sima şerm e. Ne babo em dê pêk ve înî tamam geleka baş e. Harîkarîkirina yê ku her tiştekî de tiştekî ciwan e mehebet zêde dibe. Wextê medresa me vekirî Seyda Şewket Teyîb hebî Bamernî bî. Rêveberê medresa me bî. Tahir Zubeyr hebî ew jî mamosta bî. Tahir Hirorî hebî. Daha ekî Tirwanişî hebî. Ekî Mîsilî bî digotê Salim Casim Illihî bî. Salim ille me bî. Vê dûmahî Şukrî jî hebî birayê Ehmed Şan e. Paşî sala şeşê em çûyne Hirorê. Bî safa şeşê lî me nema em çûyne Hirorê Xidir hingê midîr babê Mihemedek heye Mihemed Xidirî heye nûke terbiyê. Babê wî Xidir. Ew bî edam kir Be'sî 85 edam kir Xidir. Bele ew bî Tahir Tahir bî Şukrî bî Hesen bî. Ev hin mamostayê me bî. Spêde em ji Aqarê çûyne Hirorê nîvro hatîne ve mal. Bele wî wextî de Seyda Dîrasa wî wextî jî bi rastî Eke bîra min li wê rê tê tu ez ew rike ber xwe dema va talebê te ev re ez gele aciz im gele me biçûkê dixwe jî. Bên babo xwendin hingê digote me Şewketî wa Şewket Tayîbî digotî her talebê bivêt tiştekî fêr bibit bo paşeroja xwe spêdê berî xwarinê du saeta bixwînin du saeta. Berî xwarinê spêdê zû digote me rabin du saeta du saet û nîva bixwînin êdî nexwîne lazim nake. Gelek gelek teamula wî jî hinda baş bî. Hama stara Seyda Hod girt li destê biçûka da dane êşin. Şewket Tayîbî. Gelek mamostakî rêz bî gelek. Hemî jî camêr bîn. Wî wextî çûm medrese min bawer ke berî çar berî ez zîndanê bikevim zîndana çûme gundî carekê. Min gote cimatê werin werin em çûyî ta pişta gundî wextî teyaret hatin. Em çûyîn binê darekê medresa xwe me li wê çêkiribî. Me bi xwe kelekê di bera çêkiribî kursîkê me kelekê di bera bîn. Me bine bine binê darê min got ev e kursî gid mebî sakîn ev e kursî gid mebî. A halê me ev e bî. Bê cilik, bê pêla, bê rûs. Kesekî hinkî çu tiştek nebî Seydayê Haşim. Wî wextî tu wê tangaviyê wî zirofî jî da be dîsa jî me gele baş em gele zîrek jî bîn. Gele gele dîrasa ka gele baş me dikir. Seyda eger mirov rastî baxivit gelek baş e. Çi axivtiş heqîqet rastî baştir nîne. Tu zanî şo mesela şoreş wextê em bêjî şoreş wê mirov bizan şoreş yanî çi? Guhorîna hukmî ye, guhorîna deselatê ye, guhorîna siyasî ye, aborî ye, komelayetî ye. Seyda vî şerî dest pê kir yanî wekû ereb bêjin temerudeka eşaîrî bîye, şoreş nebîye. Temerudek eşaîrî be belê. Boçî temerudek eşaîrî be? Hizbî çi dewrê xwe hebîye? Nexê. Zanîn, seqafet, roşenbîrî, komelayetî tiştek nebîye. Çend kesek her ciyekî kesekî dadaninê çi bike, çi bêjit ew e. Her deverekê jî da sehkê çend kesekî lêbîne desthilat wekû sulteka ferzkirî. Vî xelkî kê bigirin, kê bikujin, çi bixwin, çi bînin, çi bibin kes nabit kes rexna wan neqda wan biket. Netîcê vê çendê jî be eger çor temerudeka eşaîrî neba, şoreşeka hizbî ba, şoreşeka siyasî û qanûnî ba ser esasekî fikrî wek ku dibên aîdeolojî bi rêve çoba seyda bawer neke ev hemî niha me tebdîl dihatibana. Geleka bi zehmet e ev niha me tebdîl da. Bo çi bo nimûne jî em çûyne çiya me jî çûne dizanî. Wextê em çûyn Ji medreseyê em çûbî çi mesela fikrî çep, rast, şerq, xerb, elmanî, lîbralî, şûî, îslamî me jê nededikirin, jê cuda nedikirin seyda. Hêjta me jê me girtî bî. Çoyn û ketînen meydana kurdayetiyê de çawa ye, boçî ev e ho ye, boçî ev e ho ye. Netîcê çi, sebeb çi ye hinde em vê vê qurban, em milete hinde qurbaniyê didet. Hinde xwînê dirêjit, hinde malwêraniyê didet. Pênc sala, şeş sala çû serî çi qata ve xwarê. Esasê wê ew bûye, rêveberiya vê şoreşê Seyda Serço esasekî ilmî bi rêve neçûye. Eger xelkek hebit behsê rê ilmî jî kiribit û behsê hizbayetî û kurdatiyeke rasteqîne jî kiribit, yanê revî yanê kuştî. Heta evro ke jewka ronî berdewam e, evro ke ano ke jî. Em bi şêroyê ji medresê hatîne matîne li nîva gelî em rast bi bêhna xwe me vekir. Êkî hirorî hebît gotê Ebdirehman Nukêl Tenahî. Ew hesaba xwe wekîlê Ehmed Şaney bî yê îdarî. Em jî rawestayîn wî wextê têk çûyî me dî jêle li hat gazî me kir. Em jî pêş ve çûyîne gotê xêr e çi çêbî çawa pam ji zelam bîn çi lê hat? Gotî baba herne gundî bêjne mirovê dixwe yê xwe teslîmî hikûmetê bike bila xwe teslîm ket yê bi revê jî bi xwe ciye ke bila biçitê yê biçit Îranê jî bila biçit Îranê dîwarê me ji binî heriv tiştey me nema. Çawa çêbî hel çare eve ye gotî hîç rêka dî nîne kî çi bêjite we eve ye. Yê xwe teslîm ke xwe teslîmî hikûmetê biket yê bi re biçit Îranê biçit her cihekê hebit navê şoreş me nema. Em jî hatîne ve gundî me gotî hal û hewal eve ye. Ya seyda wî wextî malûm e ke mirov behs biket qenaet ke mirov çi bêjit bo wî wextî kêm e ha. Ev berpirsê deverê Hemî rabîn gînîkê xwe pêçan û here bi xêr hatî. Heta ew bî li vê devera Zaxomanê ew Elî Begê Îsê Suyarî kuşt, sera hindê kuşt gotî dê çi kin? Gotî were em dê çîne Îranê. Elî Begê gotî. Gotî baş e dê çi Îran bav xelkê çi bike dikarim çi bike? Gotî wellahî her kesek hûn dizanin. Ew bî lê de Îsê li vêrê kuşt. Navberwariya Mela Nebî û Ehmede Kebî ew jî Begê di berwariya ew jî kuştin. Li Amêdiyê Amêdiya rê Sîlav gita ez hedî we jî netîla biçin. Bes hindek berpirsê deverê niyaz gel çûne ki ew jî xilas nedibîn. Netîla kes biçin çûn. Netîcê çi ye? Netîcê hukimraniya seqete belê eger ew neba xelkek da pêşwaziyê lê ke da gel çin. Ew bî çûn Amêdiyê derbas bîn ew çûn. Xelkê me jî vêca kete vê nihametiyê, hero vêca teslîm bibin. Şênî vêca qesta derebega û zelamê di behsiya bikin ka dê çawa li we xweş bin, ka dê mesîrê me bide çi. Va mîke em biçûk bîn malûm em çi hesab ber ev heta birakîn pêşmerge bî hatin sîlahê xwe teslîm kirin hatine dihokê gotî wextê me sîlahê xwe teslîm kir gotî bi girî ve teslîm dikir. Bi rondik û girî ve dê heqîqet jî heqê xwe ye. Wela ew bi xwe seyda devera me Hirorê Wekû merkezekî ilmî bûye Hirorê qedîm. Qedîm mala şêx lê hebîne. Melûmatê radyo, tele, wî wextî radyo bîn. Geriyana wan hebîye, hat û şexsiyatê wan geriyan radyo hebîn. Gelek deng û bas meşwa werdigê bi rêka mela û rêka wekû min gotiye dîrasa dînî. Ewa bi wa vediguhast bi wê nik me jî. Geleka li me jî radyo hebîn, wextê xwe radyo peyda bîn, geleka radyo kirî bîn. Bes radyo jî radyo kerîna hîngê jî 500 kes te kom kiya çar kesa doxtin erebî nedizanîn. Kurdî biye bi rêka mela bi rêka wan zanayê dînî tişiyan hende tişta ji dinyayê fehm bikin. Ew bî kîtab da nahiyê kanî masê emir da gotî gundê di ber hudûd yê di sinûr yê di rêza serî. Gotî lazim e bi ji her layê me ji pişta zaxo dest pê kir heta bi çit û bi çit û bi çit çit xwe kur kir. Gotî yala min deh dana, min za bîran baş nayê, çend rojek dana gotî din deh roja de lazim e bêne xwarê bên ser cadê. Ca wî wextî jî xelkekî bêçare, xelkekî hinde heywanê heyû, hêstireka heyû, hinde gacotê heyû, hinde servet û samanê zîraîyê heyû. Hatîn ketîn ser wa cada seyda dinya hinda germ e, baş bîra min tê teyva remezanê ye, ez bêjim ez xelet nebim. Em çend mayne li ber wê avê. Ew bî vêca zîlêt eskerî înan hingî rêka nîme û zaxo jî hemî ax bî. Rêk jî ax bî. Qêr nebî. Em kirine zî îvayet eskerî da seyda esker sîngî rû em jî piştê da bi aile ve bi kel û pelêt xwe ve. Spêdê ji bêgova em bar kirîn roşa van birî zikînê xwe cihekî jî 5 deqe nerawestandîn. Heta hata te bi vê dokeran birî birî da quta neskirînî. Çoyna Sikirînê jî ne mal e, ne hal e, ne xanî ye. Wî wextî jî seyda tewîz û filan jî nebîn. Her kesê bijin ez bên bîran baş tê 650 dînar danê ez bêjim reîs aîleyê. 650 dînar danê bes çûm cema komelge û filan ji te çênekiribîn. Hatîn çoyna Sikirînê. Dest avêtê amil ye, karger ye, çi kar kesabeteka dî nîne. Pes nema, heywan nema, felahe nema. Ev vî şûrê min got ez hatime medresê nîva salê temam ê medresê em revîn û çûn. Xwe ekîd hevalên me, mirovên me çar pênc hevalên me medresê çûn. Sê çar bîn min çûbîn, sê bîn çar bîn. Bi rêka wan ewa jî peywendî me kir em rabîn çûn ez û yekî dîn û kê li Emrîkayê mirovê me Ehmed e navê wî. Seyda miş Hemza çûn sikirînê hatîn Hemza ser ketîn çiyayê Metîna befir bî çûn çûne çelkê Seyd Eliyê hey çelkê xalê min li ber rojkê wê gavê ew hingî wekû bî ber mesûl rêxistinê wê deverê bî. Şev çûne nikî û gotiye kê çûn pişta zinara me miqereyê lê hebî miqerê cimatê pêşmerga miqerekî biçûk bî. Em çûyne wêrê befre zivistana tecwîrê pêşmergeyê tu rojava pêşmerge hingê gele li wêrê bîn. Pitir bîş hemiya. Çûn wêrê çend roja ma li wêrê pajî çûn em belav kî li gundê pişta sinorî. Her yek deşme danin malekê. Malûme baregayê teqebila hindê nedikir ku bişên xelkî xudan ker. Hin tu warid nebiye bişên pêşmerga xudan ker yan erzaqê yan cih hebid lê bijîn. Em evê gênc û filan hemî li ser gunda belav dikirîn. Heta ev mefreza sîleh peyda bî em hatîne mefreza wê ca. Em neqil mefrezê jî em hatîne em hatîne çûyîn menteqa Kirêv Şêxan diye li Mehmûd Êzidî û Adil Mizûrî. Hingî mefreze hebîn seyda. Wextê em li baregayê jî ewil barega li komateyê me çêke zivistan bî cewher nam Qîngilwêrê bî. Bi rehmet bin mixabin. Silav û rêzên me jî hene bo gora wî. Me barega çêkir hingî dewlêt xolêt roşenbîrî gelek hebîn seyda. Kadir hebîn li wêrê. Xolêt roşenbîrî hebîn yêt Hendesî hebîn, elgama rakînê û sîlehî çawa biçe, sîlehî veşerîne, çawa lêde, çawa şerî bike, çawa bizane dê beramber dijminê xwe çawa şerî ke, ev tektîka te hemî hebîn wî wextî. Teqrîben sê heyva heta çar pênc heyva jî hindeka dewret kirin, şûnî em rêk tê xizînkîn mefreza û hatine Kurdistan, hatine Başûr. Fetreka kêm kêşa, heşt ne heyveka kêşa û ew bî Mefreza Birêm Ezo gele mefreza hingê ji rojava ve hatinê têketiyê. Ew îbadekin şikefta bavê 24 an 25 kes hemî tê ve qetil am kirin. Êkî ji ev Şehîd Elî nûke jê may. Ê sihêla nûke jê teqxana nişîna xwe pê ve werdigirîn. Ew bî birîndar bî. Çîroka wî dirêj e. Piştî wê çend wê fetrê ew mefreze malûm e wî wextî jî Hikûmeta Tirka hikûmekî medenî bî seyda hikûmê eskerî Tirka nebî. Bes hemî cimûcoleka hikûmeta Tirka wî wextî wî zemanî yanî peywendiyê gelek gelek asayî bi digel qiyada muweqet hebîne. Qiyada muweqet jî wî wextî seyda mirov bo tarîxê biaxivit. Qiyada muweqet du teyar bî. Teyarê new'a teqedimî pêşverû, teyarê ser binemalê ve em du teyar bîn. Aşkera jî bîn em. Hindekî ji qiyadî û kadirê qiyadê ser wa ve bîn, ev ê dî jî eksa we kar dikir. Hizbî bîn, feqîq fi'len hizbî bîn rastî. Hatin û çûna me jî hemî wexta li wêrê li komateyê em daçîn heta em çûyne Xwakurkî Gîskak Samî Gilwêrê li baregayê li wêrê bî. Hemî salê du can çûyîn hatîn. Min şêwira tu kombînê xwe dikirin. Em da zivrên êyne ve heta ew bî gihişte karesata hek berî karesata Hekarî em seferekê çûyn. Em çûyne her ku bêda û îzgehek hingê me hebî li wêrê îzgehekî bêserûber bî gelek. Em ji her ku bêda û çûyn Basya bêje nîv saeteke ji vê geverkê ye. Hindî me radyo xwe vekin Radyo me nekêşa. Min jî gote cimatê baş e em bo çî îzgehê nadêne pişta xwe li deverê bigerîn de xelkê hemiyê gulê bibit. Ew bî roja çarê pênc em çûne nek Samî cimatê Miradî û Sadiqî wan rehmeta Xwedê li gotî were gote Samî wela hal me Seyd Qadirî ev e ne. Caban virike çûme der. Gote min ka were were min got kerem ke. Got tu telîqa li me de min got ne Seyda telîq nîne manî ha îzgehê me bidene pişta xwe got belê belê telîqa li me de ez çûme der bala. Rûnişt me xwarê cantê xwe vekir, bîra min nayê baş. 150 an sed û 200 dînar dane min gotî ev e hediya te. Wextê tu ev gênce ev şebabe tu vî qewcî razî nebî ca ev qet Kurdistan pê razî bibit. Destê xwe min min got dest xweş dest xweş ez hat me ve. Ew bûye cewle em hatîn zivirîn hatîne ve layê xwe hatîn deverê çûyne Şêxan û Akirê diyar Mehmûd Êzidî Seyda wî wextî jî melûm e min gote te li devera Berwariya me çiya xwarinê bixwin û li devera Berê Garey jî. Wekî da çîne devera Nihêlê an Mizûriya Şêxan wa dewrûbera. Qenaet ke Seyda hinde şeva du gunda sê gunda em çûynê me netwîra rawestîn. Hingê jî muxtar teklîf kiribîn gotibî muxtar wextê pêşmerge hatin muxtar çi xeber bide te hikûmetê. Heta spêdê muxtar çû gela gund heta spêdê muxtar çû pênc şeşek wê ve hatin.